Riyar bu beştariya mamostayan bi serpereştiya eğitim seneli zanıngeha dersmi panelek varil darxistin. Hiçbir engelin olmadı. Lebeli çend saat beriya destpekirni panel jaliyere ve beriya zanıngehe ve hat betal kırın. Ev helwestare ve beriya jaliye saskarin paneli mamosta u xondekaran ve liber serukatiya zanıngehe biçaleki ekat şermezar kırın. Panelist ne çarmam civina xu ve gwezin hola civine ya şaredariya dersmi. Üniversitede bir panel Li ser vexwendina hevalên me dêlzanîngehê panelek bihata çêkirin. Gotûbêjên me dêl ser rewş û girîftên akademî û zanîngehên Tirkiyê bûne. Piştî îmzekirina beyannameyê em ê nebin şîrîkê vê tawanê zextên ser zanîngehan zêde bûne. Lêbelê hola ku ji bo vê civîna me hatibû amadekirin, hema gavek berê ji aliyê rêveberiya zanîngehê ve hate betalkirin. Zanîngeh ne mal û milkêtî kesî ye. Maserokê zankoyê li vir seyî se, niha jî em ê panel û civîna xwe li vê hola şaredariya Dêrsimê çêbikin. Gotarbêjin vê panelê jî di nav de gelek mamosteyên ku imza avêtini beyanname aştî ji zanîngehan hatin avêtini dûrxistin. 9 köyden kovulduk. Em ji neh gundan hatin qewutandin. Me got dibe ku rewşa zanîngeha Dêrsimê ji me re bibê gundê de hem. Ew jî nebû. Lêbelê ger zanîngeh rê nede hizrên azad ji zanînê dûr dikeve. Strana azadiyê berdewam dike. Em niha li welatê Seyîd Riza ne. Çawa ku dû ew li vir li ber xwe dida, niha jî em heman tiştî dikin. Gotarbêjin panelê daxwaz dikin ku hevalên wan ên ji ber îmzakirina beyanname aştî hatine girtin bên berdan. Ne yazık ki üniversite rektörü... Xabin rêveberiya zanîngeha Dêrsimê, axaftin û gotûbêjên vekirî asten kir. Lewma, me jî civîna xwe veguhast ser şaredariyê. Me jî wekî mamosteyên zanîngehê îmza avêtibû bin beyannameya aştiyê. Girtina Esra Mungan, Kıvanç Ersoy û Muzaffer Kaya derveyî hiqûqî bû. Em hêvîdarin ku di zûtirîn demê de serbest bimînin. Diyarê divê serdemê de peydakirina cû holeke civînê asan e. Astenkirina zanyaran jî ji berê zehmettir e. Serkan İnce, Rudao.